herî jor heye. Ema li kêlekî vê jî li kêlekî sîstemê me ku îşte em dibêjin modernîte yanî modernîteya demokratîkê ku li hemberî sîstema kapîtalîzm rabûye serhildan tevkişinekê di asta herî jorê de heye. Ema li kêlekî wê sîstemê kapîtalîzm jî berxwe dide kî sîstemê ku em dixwazin bidin avakirin bi fikrê seroketî ew jî berxwedaniyekî wê heye kî me ew bike yanî sîstemê heyî ke em dixwazin pêş bixin nehêlibe pêş bikeve ema dîsa jî astê berxwedaniyê di astê di herî jor de heye ji ber baweriyê me heye. Mesela em bawer dikin ki ev fikir ew ê bigihîjîne bigihîjîne ji bo giştî dibe niha hinek zor û zehmetî hebin ema fikrê heyî ew ê her bigihîje yani sal jî derbas bibin ew ê belav bibe. Fratis areas. Where? Fratis areas, like in Raqqa. Okay. Ali Raqqa. And she came before the attack by 2 days. HTS attack on this area. Yani piştî ku şeşî û heyna me agahî sene va. بس بتر نشتغلي هبالي تاني. Guru sê piraniya wekî. What was the news she received from the female fighter in Raqqa? Did she see the video of the woman who got like, captured? But very fishy. I will ask such a kind. Do you have friends there? And what they were? Very fishy هبالي تاني هبالي تر شر رقا هبو.